Em ê bi rêya Skypeê berê xwe bidin Kobanê ji wê derê hevkarê me Serkeft Hesên beşdarî bultena me dibe. Serkeft dema te baş be ji xwe îro ji balafirên dewleta Tirk du gund li Kobanê bombebaran kirin paşê gundek gulebaran kirin û welatiyek birîndar bû. Agahiyên herî dawî derbarê van armancgirtinan de li ber dest we çi ne? Tu me re parve bikî kerem bike. Berê nivîn dem baş yanî ji xwe newe her kes dizane 26 çile sala 2015 an bajarê Kobanê piştî berxwedana çar mehan ji çeteyên DAIŞ'ê ku bi yanî ku bi piştevaniya desthilata faşîst ya AKP-MHP dest bi êrişa dagirkeriyê kir hate rizgarkirin. Em niha ber bi nehemîn salvegera rizgarkirina bajarê Kobanê ve diçin bi taybetî di vê demê de Dîsa em bibêjin bi taybetî dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve ji serê sibeha îro ve bi dijwarî êrişî herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê dikin û di nava wan de êriş li dijî çend gundarên Kobanê jî pêk hatiye. Bi taybetî ew êrişên ku pêk hatine li aliyê rojhilatê bajarê Kobanê pêk hatine li gundê Qeremox ku derdora 15 kîlometreyan li rojhilatê bajarê Kobanê dikeve. Dewleta Tirk a dagirker bi dijwarî ew gund ku yanî yanî kesên ku tê de dijîn sivîl in, gundî ne, xelkê gund in, kesê ku li ser axa xwe ne, ew gund bi dijwarî ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hatiye gulebarankirin bi taybetî ku di encama wê gulebaranê de welatiyek sivîl bi navê Merûf Xelîl bi giranî birîndar bûye. Ew kesê ku birîndar bûye ji bo nexweşxaneyên bajarê Kobanê yan çûye hatiye veguhestin. Li gorî têkiliyên ku me bi desteya tenduristiyê re kirin gotin ha yanî ew birîndar hinekî wisa ewa wî baş bûye rewşa wî piştî ku çareseriyên bijîşkî wergirtine ew dîsa dubare ji bo mala xwe hatiye veguhestin. Di heman demê de bi taybetî di demjimêrên danê sibeha îro de dîsa dewleta Tirk a dagirker û Yanî ew ew û çeteyên girêdayî wê gundê Bexdikê yê ku derdora sih kîlometreyan li ew jî li şerqê bajarê Kobanê dikeve ew jî yanî ew her du gund ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve hatine topbarankirin yani hatine topbarankirin lê yanî her çiqasî ewqas êrîş dijwar in, ewqas hedefgirtin hene, dîsa xelkê wan gundan li ser axa xwe ne, li ser jiyana xwe ne, ew Belê Serkeft te behsa xelkê kir, gelo ti ziyan guhiştine her du gundên ku hatin bombebarankirin? Niha gundê hat gulebarankirin welatiyek lê birîndar bûye. Lê agahiyên derbarê bombebaranên ku îroj pêk hatin, çi zirar gihiştiye gelo welatiyan, mal û milkê wan? Erê belê rast e Nûrvîn yanî ji xwe em bibêjin dema ku dewleta Tirk a dagirker êrîşan dike bi awayekî rasterast mal û milkên sivîlan topbaran dike ê dîsa di encama topbaranên îro de zirar û ziyanên mezin gihîştine mal û milkên ew kesên sivîl, ew kesên ku li ser mala xwe ne, li gundê xwe ne yanî ew kesên ku jiyana xwe ya rojane pêk tînin dîsa di encama topbaran û êrîşên dewleta Tirk a dagirker de bi taybetî li gorî agahiyên ku me bi dest xistine, li gorî têkiliyên me yên gel wan gundan yanî dîsa mal û milkên sivîlan zirar û ziyanên mezin dîtin. Lê çiqasî jî yanî ew êrîş, ew topbaran çiqas dijwar dibin, çiqas zêde dibin, dîsa xelkê wan gundan, xelkê kantona Firatê bi giştî li ser axa xwe bi îsrarlî ne. Yanî ew tekêziyê li ser wê yekê dikin. Çawa ku wan bi rihê berxwedana sedsalê ya Kobanê çeteyên DAIŞ'ê di Kobanê de têk birin, piştî berxwedana ku zêdetirî çar mehan li Kobanê de berdewam kir û çeteyên DAIŞ'ê hatin têkbirin, ew tekêzî û piştrastiyê li ser wê yekê dikin ku ew ê çeteyên dewleta Tirk ra dagirker û di heman demê de desthilata faşîstî AKP-MHP jî têk bibin. Belê. Serkeft ez dixwazim vê yekê ji te nas bikim. Rewş li nava bajarê Kobanê bi giştî çi ye û çi çalakî ji bo salvegera nehemîn a rizgarkirina Kobanê ji çeteyên DAIŞ'ê wê bên lidarxistin, çi amadekarî hene? Yanî hema ji xwe em ji beriya niha çend kêliyan em ji nav kolanê dihatin. Ji bûna nehemîn salvegera rizgarkirina bajarê Kobanê me hinek nerîn girtin. Bi rastî jiyan li nava sûk û bazaran, li nava cadeyan asayî ye. Yanî çûn û hatin heye, her kes li ser axa xwe ye. Her kes ser mala xwe ye û di heman demê de ew çalakiyê ji bo salveger rizgarkirina Kobanê jî bêguman sibê saet 5 êvarê ew ê ji bo bîranîna ew şehîdên ku di berxwedana Kobanê de canê xwe dan, şehîd bûn û mirovahî parastin, ji bo wana wê çalakiyek li goristana Şehîd Dijla Kobanê were lidarxistin. Di heman demê de ji bûna dîsa nehemîn salvegera rizgarkirina Kobanê li gorî agahiyên ku ji komîteya çalakiyên hatine wergirtin biryar e yanî her roja 27ê mehê çalakiyeke girseyî li bajarê Kobanê were lidarxistin. Belê gelek spas hevkarê me Serkeft Tehsên ji bajarê Kobanê û beşdarî bultenê bûn. Gelek spas ji bo agahiyên we me re parve kirin.